Di gotara dawiyê hember Civata Giştî ya Neteweyên Yekgirtî Serokê Amerîka Barack Obama da zanîn ku Welatên Yekgirtiyên Amerîka û hêzên dî yên mezin ên cîhanê şiyanên sinordar hene bo çareserkirina pirsgirêkên kûr ên cîhanê wekû şerê navxweyê Sûriye. Gotara Serok Obama ya dawiyê bû ji berî gera duwê ya serokatiya wî li meha yekê sala 2017 bi dawî bêt û ev derfete bi kar înan bû pêdaçûnê li ser siyaseta xwe li demê 8 salên borî. From the depths of the greatest financial crisis of our time. Ji kûrahiya mezintirîn qîrana aborî me hevkariyeke pêk anîn bo careke din werarbûna aboriya cîhanê û me bi tundî li terorîstan xist û pirsa navokiya Îranê çareser kir û şerê Kolombiya bi dawî kir û em bi xêrhatina rêbera Myanmar dikin ya ku bi demokrasiyê hate hilbijartin. Serok Obama behsî giringiya karê hevpişt kir, ewa guherînên mezin peyda kirîn lê li heman dem de hûşyarî da li ser dirzên mezin di sîstemê nêvneteweyî de ewa bûye egera qeyrana penaberan bi awayekî berfireh û têkdana rewşa ewlehiya cîhanê. And together, now. Bi hev re niha divê em dilê xwe bo penaberan vekin û karekî baştir bo alîkariya wan bikin, ew ên bûne qurbaniyên karê komela DAIŞ'ê ya tundraw. Ji ber ku zilam û jin û zarokên bê guneh mal û xweşteviyên xwe bi cih hiştin. Divê em hevsoz bin digel wan. Divê em hizir bikin ger ew zarok û malbat yê me bana. Di vê salê de Netewên Yekgirtî rolekî berçav hebû derbarê şerê demdirêjê navxweyê Sûriye û diger rêkeftina Amerîka û Rûsya bo ragirtina şerî bû çendîn caran lê çi bijar bo çareseriya leşkerî xuya nakir û li dawiyê divê çareserî siyasî be. And our international community must continue to work. Civata nêvnetewî divê kar digel wan bike, ew ên ava dikin, ne wêran dikin û desteyeke leşkerî bo vê meremê heye. Got şiyana torekê wekû DAIŞ'ê ew ên ku rêzê li mirovan nagre wêran bike. Û di rewşa Sûriye de serkeftina leşkerî bo çi aliyan nabe. Ji ber vê çend divê em karê xwe yê diplomasî xurttir bikin bo kêmkirina tundûtijiyan û gihiştina alîkariya mirovanî. Li berdem 193 endamên Civata Giştî ya Neteweyên Yekgirtî, Serok Obama xalên serekiyên çareseriya hevrikiyan li seranserî cîhanê xiste ber behsan û rêkeftina navokî digel Îranê wekû nimûneyeke çareseriyê dibîne. When Iran. Li dema Îranê qayil bû li ser rêkeftina navokî, ev e parastina cîhanê qayim dike. Li aliyekî dî li dema Kûriya Bakur taqîkirina bombeyan dike, ev dibe gefe li ser hemûyan û her welatekê van rêkeftina tê bişkîne divê ceza li dû wê hebe. Ji berî salekê Serok Obama di heman kombûnê de û li gotara xwe gotibû divê Beşar el Esed li ser desthilatê nemînit. Lê Serokê Rûsya qayil nebû û her ji wî demî hevrikiya Sûriye dewam diket. Şareza bawer dikin gotara Serok Obama derfeta dawiyê bû bo diyarkirina rêberayetiya xwe bo cîhanê û çareserkirina aloziyan bi riya diyalogê di navbera aliyên hevrek. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.